Ev dem û hemû demê we bi kêf û xweşî bin temaşevanên hêja û delal, guhdarên Dirbêsî FM. Em careke din li we vegeriyan bi gotinên pêşiya, gotina ku ji bo îro me hazir kiriyê, ew jî dibêje pez bê şivan nabe. Wateya wê çi ye? Em niha ji welatiyê xwe nas bikin ka çi wateyê didin vê gotina han. Merheba. Merheba, serçava gelekî bi xêr. Çawî baş î? Sax be, Xwedê ji we razî be, ya ehle û sehlen. Qewet be ji ser rê. Qewet xweş be, rehme li dê û bavê we be. Sihet çawa ye ji baş înşallah. Elhemdulillah, elhemdulillah, gelekî baş, elhemdulillah. Şixulê te înşallah dimeşê? Elhemdulillah, şixulê me baş e, elhemdulillah, bi xêr û silamet e. Tu gotinê pêşiya çawa ne? Wallah gotinê pêşiya giş di ciyê xwe de hatin û rast in wallah. Yanî ulemayê ana hîna di wan difikirin wê çilo wan bi cî bînin. Hingî gelkî dirust bû û rast bû û zane bûn. Em te nas bikin berî wê? Navê min Ebdulselam Remo ez ji bajarê Dirbêsiyê me. Ser sera ser çava. Serê te ser gula min gelkî bi xêr hatî. Sax bê. Ebid gotina me pêşiya dibêje Pez bê şivan nabe. Tu çi maneyê didî vê gotinê? Mana wê rêberî ji her tiştî lazim e. Berî ewil gotina serok û gotiyê dibê mal rêberiyê wê hebe heta dirust û rast bikaribe ev mal tişkî întac bike yanî tişkî pêş xe ji alemê re. Wextêk mala rêberiyê wê hebe û mezinê wê hebe zanê wê hebe ev mala dinyê gişî fetih dike û zane dikin. Ewel şî mujtemeyê xwe zane dike dûr dinya giş li wan gudarî dielimin hikmete û zanebûnê ji wan. Yanî rêberî ji her însanî re lazim heta bigihê meqseda xwe. Ev mersele ye ha. Em te gelekî spas dikin saet xweş. Ser gelekî bi xêr hûn ser çavar hatin. Sağ ol. Ehle û sahlen. Merhaba. Ya hela ser çavê me. Çavê baş. Baş. Sax bi Xwedê ji te razî be. Çawan baş rehet. Sax be gelekî spas. Qewet be ji we re qewet be. Miriyê te be Xwedê ji te razî be dîmanê te de. Em karê te nas bikin. Ez Ferhat im ji Dirbêsiyê me. Qesab im. Ser sera ser çava. Şixul çawayî baş îşallah. Yarê welhemdulillah diqedê. Elhamdulillah. Lê tu gotinê pêşiya çawa ne birayê Ferhat? Xwedê ez û gotinê pêşiya baş e. Bav û kalê me hebûn ji me re digotin. Tamam ez ê gotinekê ji te re bêjim ka bê tu çi maneyê bidî. İnşallah. Dibê pez bê şivan nabe. Mana vê gotinê tê çi maneyê didî? Ê wala wilo digotin. Taban pez bê şivan nabe. Pezê bê şivan Bela dibe gurê wê bêyê wê dizî bi tê çê bibe îca wek ku bêjin mala mala bê bê bav teqrîben wek wê tê ew jî bajarê bê bê xwedî ew jî wek wê tê giş perçe dibe bê xwedî dimîne tişkî wê nî saxlem tune yê yanî ema ser gelek mûciba tişt ser vê mîsalê ditebiqe yanî wek mesela Gibav dire ji kwî de go bûbe kêmanî çêdibe. Hemû kêmanî çêdibe. Gelek tiştê wê henê ev mesela meselen dibê pez bê şivan nabe. Feelen nabe. Wek wê yê. Di malê de di malê de dê jî wayê dê. Dema gibav dire rehmetê meselen yan jî diçe dî cîkî dûrê dişixulê karekî dike ewekî dike dê dimîne. Dê dewsa wî hiltîne, dê jî yanî dewra ku heyî. Walla mesela dê îca ez ji te re bêjim. Mesela dê îca fe'len yanî dewra dê di mujtema dê em ê bînin ser tevahî jin ammeten yanî bê wê nazebite yanî bav dirijî bes mal we xwe dimîne. Yani dê karê îdara xwe bike ji zarokê xwe re, ji mala xwe re meselen hinek hin lê miqate bin meselen hinkî hebin mesrûfa êcir bişîn wekî din mal dimeşe. Te spas ke Ferhat. Xwe saeta xwe xweş bê û ser çavê min rûn hatin. Ev qenata çi ye ji bo min teşekura we bikin. Radya Dirbêsî FM. Wey ser serê min ser çavê min re hatin. Sağ ol, sağ ol, saet xweş. Spas ser serê min. Merhaba. Serçava, gelkî bi xêr. Çawayî baş î? Sağ ol, elhamdülillah. Çawa ne? Sağ ol, gelek spas. Em karê te nas bikin. Welîd. Welîd. Ser sera ser çava Welîd. Karê te çawa Welîd? Karê te baş? Baş, elhamdülillah normal e. Xwedê bike Rabbî. Gotinek pêşiya heyî. Ka bê tu çi manê bidî vê gotina han? Gotin dibêje pez bê şivan nabe. Pez bê şivan nabe. Yanî bi mane yanî ew peyvakî cewherî ye ha. Pez bê yanî pez bê şivan nabe. Yanî dewlet bê reîs nabe. Temam. Çi îdare be karê me ana. Bê ku ez li vir bisekinim nabe. Rast e. Spasiya te dikim. Ser çava gelkî bi xêr. Sabir bî saet xweş. Ser çavê min gelkî bi xêr. Guhdarên me, guhdarên Dirbêsî FM, li vê derê me gera xwe bi dawî kir bi gotina ku me hazir kiribû ji welatiyê xwe re. Gotina me jî digot, Pez bê şivan nabe. Wateya vê gotinê me ji hinek welatiyê xwe jî bihîst. Wateya wê ji xwe dibê mal, heger stûna wê tune yê belawela yê, di civakê de berpirsyar yan jî rêveberê wê tune be, car de ew ji ber hev ketiyê. Ev bû mana gotina me. Em xatir car dijwe dixwazin heta xelekek din bimînin di nava xêr û xweşiyê de xatirê we.